Navê min Sîdra Bîlal e. Ez ji bajarê Kobanê me. Ez wek îdarê li vir da kar dikim. Karê me ji xwe boza ye. Va fikra fikra mielimê me bû. Mielimê me pir ji gulan hez dikir. Ji bo kêfa zarokan bîne û va mehela vekir. Û em vê derê karê me teban boza çêdikin esaêr, bardê û pir tişt hene em hazir dikin bes hîn cihaz nebûne demê pêş wê cihaz bibin. Zibûnê me keçik in û zarok in. Sibeha jî heye bes êvarî hîn bîtir e. Karê me êvarî bîtir e sibeha. Erê ji bo tam jî tên û ji bo trên jî ekterî jî ji bo trên jî tên. Kurmancî gule ya werdê werdê. Wela ji bo me çêdibe. Yanî xaseten ji bo mihellê çêdibe.